76 ew bi hikûmeta Be'es biryar da. Biryar da temamî Barzanî evê ku ser cîd xwe maye ve raguîzî. Welatê jêrê Mizûrî û berojî Nizarî merhelayekî guhastine ve beşek bi teyarê beşekî ji bi seyarêt îva û zîl bo Cinûbê Iraqê Dîwaniyê li wê li çend komelgeheka nîştecê kirdin xelkê Kurdistana bûn bi wan wê dê cehennem bû, mirdin bû. Xelkekî zor jî lê mird. Ew beşê dî ku ma ve li ser ciyê xwe xelkê Barzanî ku îhtîbar bû li heft eşîreta ew ji biryara Hîzba Be'es bû raguhastin. Sala 1977 ew gundêt may, ew xelkê Barzanî li de mentiqa xwe may, sala 77 heme lijne hatin û amadekarî bo kirdin û hemû terhîl kirdin. Beşekî na komelgeha Diyana, beşekî na komelgeha Behirkê, beşekî jî na komelgeha Herîrê. Sala 1983 îdî biryar da Hîzba Be'es Enfalê dest pê kir 31 heft 1983. Çar merhele bin bes du merhelê ziq. Merhelayekî komelgeha Qadisiye û komelgeha Qudis heme direnganê şew dewre lê da ew ê nêrîne bîtin be destê wan ket bîl li ciwane heta pîre heme siwarê menşaya kirdin û raguhastin û birdin. 10 roj pê çûn. 10 roj pê çûn piştî wa 10 roja careka dî merhela wê dest pê kir. Komelgeha Diyana ya Behirkê ya Herîrê şeva nûrsede dewrûberê dewrûberê bangê spêdê hatin yêt me mesela dayika min gasî gotê hestane ve tiştekî bûy ke yêt me hestane ve belê gotê ev e. Heman mesirê ew milletê me li Xuştepe Enfal kirdi heman bername bû meşew dewrê min cemaeyê tox kirdi û êdî tewaw em dest ser bin û hatîne girtin. Hîç mecalek tê da nebû rewin. Heta dinya piçek ron bû, dinya piçek ron bû, wextê ku dinya ron bû berê xwe denê dewrê me cemaeyê koz kirî hemû tox kiriye bi quwet xasa û wextê gotê garda cumhurî û zayden emin û îstîxbarat û ew quwetê ku ku wan amade kirdi hema dewrê min cemaeyê tox kiribû. Wextê ku bûye spêde û bûye ronayî da rijiyane nav min cemaeyê mal bi mal, mal bi mal geriyan ew ê nêrîne bîtin hel temenê 10-12 salî heta dirêjtirîn temen yani meztirîn temen heme înane derê li mal girtin bi menşat hazir bûn. Her çî li mal tîna derê de ben rapêçî menşayê heta dewrê saet 10. Saet 10 rojê êdî tewaw şola xwe kir û hemû enfal kirin û siwarê seyara kirdin guhastine ve û îazek dayê hemû quwet sahib bûn ewanî siwar bûn û çûn. Wextê ku hatin derka hewşê vekird û hatine jor êdî babê min û birayê min li jor înane derê min re got yalla hecî min birayek hebû yanî gelek yê nazdar bû cihêlekê peyt. Eskerekî bi erebî deste xwe li pişta we de bi erebî gotî hade şebab hade hilû şebab yanî ve cihêlekî ciwan û şirîn e. Wextê ku babê min ew girtin û înane derê li derka hewşê çû derê êdî geriya ve aviyekî da ve gotî kurê min te çav dayik û xwîşkê xwe bît heta em têyne ve. Ev e dîwayên qisa babê min bû denga wê bû ku hatiye guçkit min. Piştî sala 83 heta sala 91 êdî her bi desthilata Be'es bû. Jiyana jiyana kes û karê Enfala jin û aîle û xêzanê wan jiyaneka zor a derdeserî bû. Wextê ku wî newêrêş nedarî bûn belam he baştir bû çunkî mirovê wan nav de bûn. Jiyaneka zor a rezalet. Ev dayikane bi her şiklekî bît, bi her şêweyekî bît ev ev biçûkê dixwe. Ev kes û karê dixwe yê nexweş, yê kiçke êdî xudankirdin hehûne bûye. Taze ez mewzûê digêrime ve belam ege waqe bîne tiştekê zor zor yê nexweş bû. Navê wan jin e bes ege bawer ke ku ku mirov bibêt renge şêre jin bin ne ku jin bin. Navê wan jin bû belam yanî rola yanî qaremanetiya mêrda dît beramber bi xudan kir nû pêgehandina rolê dixwe. Wextê Barzanî enfal kirdi heme derkê jiyanê sema qepat bû. Ege em tenha bo kirêkariyê, bo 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 peydakirina jiyana rojane çûbayna xelk dilsoz bû, yê xemxor jî bû, belam ew ji be desthilatê ne ew bo me zor a nexweş bû. Wextê em çûyne yanî her cihetekî em wernediyetîn wekî wekî kirêkar, wekî emele hink Barzanî ne. Bû. Ew kesê ku em çûyn yê dilsoz bû, belam be desthilatê netwêra. Îca ew bo me zor a nexweş bû. Em mecbûr bûn careka dî digeriyêne ve bê şolî. Ya dî ew nebû tenha enfalê dest pê kir û bav û birayê me enfal kirin tewaw dî kotayî hat. Yanî mangane bû bigire heftiyaneş berdewam dabîn ev şeve dayîn ew ê ew Kur û kîjê di enfala mabin ewan jî dê enfal kin. Em temenê 11 salî 12 salî yanî çendîn şeva em ê çûy li çiyayê pişt guwana çiyayê kê bên çiyayê Zoskî em ê li bin berda niviste heta bi spêde ege bên de em jî be destê wan nekevîn. Sala natoyekî wextê ku şoreş Dest pê kir û raperîna sertaserî Kurdistanê dest pê kir bo me rojeka nû bû. Rojeka nû bû yek em bin zilm û sîstemê hatîne derê ya duwê êdî tewaw me got taze em dê bab û birayê xwe şa bîne ve dê bînîne ve. Welam mixabin me nedîtine ve. Paş sala 2003 tê çûna rejîma Be's û girtina Sedamê diktator ew bû da dadgay. Ez xwe yek bûm Hakim Rauf ez li nêzîk ve dîtim wekî kesûkarê Enfala pisyar bi min hatine kirin. Êdî mewzû'îş me bas kir. Mewzû me bas kir belê hû bû fi şikley Enfalê dest pê kir. Hakim min pirsî temenê te çend bû? Min gotê 10 sal bû. Gotî baş e 10 salî ku te bîra va tiştane tê te ve? Min gotê wêneke, şikleke li pêş çavê min zor ciwanî ji bîr tê te ve, 10 salî heme min bîr tê te ve. Qanûn û yasaş li 18 saliyê kêmtir qebûl naketin, belam min gotê ewa Ewa min got, ew ewa ez dibêm min bi xwe bi çavê xwe dît û rastiyeke bê vila bû. Zor mihîm e ew cilê nûke gencê hinûke bizanî. Ev e rejîmê yek li dû yekê Iraqê yê ser helday hemû têkoşan û xebata xwe kirdi bo nehêlana miletê Kurd. Wan bo hindê nebe ke miletê Kurd gete jiyaneka xweş ev rû dewama li gencê me ew e ku guhê xwe guçkê xwe nedene yanî fikrêt îrhabî ku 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 mêşkê wan dikin. Xelkekî hey ev rû dê dê pêçevane yanî berevajî dê basê mewzûeke belam we niye ewîş renge pîstîfadê bi qazancê dujmina bîtin. Ege gencê hinûke ege bên li me pirsin. Trajîdiya me vexînin. Rabirdbûa Enfalê li me wergirin û bo bas keyn, bi wan dê waî bê, ew dê baş têgen, dê zanin. Dawa min li ser kirdayetiya Kurd û layanê siyasî û hîzbê Kurdistanî ew e ku heme yekgir bin, yekdeng bin, bo xatira hindê ku careka dî hîç rijêmek, hîç rijêmek netwanî û pêçêne bîtin miletê Kurd enfal ke, kîmyabaran ke, gundê wan xapûr û pisoj de. Ege yê girtin hebîtin dilniya bin hîç karesateka dî we rûnade belam eger pertewaze bin yê gir nebin hemîşe û hemî deqa waride ew enfal û kîmyabaran û gund sotin û xapûrkirdin dubare bîteve. Ca dawa li hemîya tê.